Merhaba hevalno, em ê îro ferhenga xwe ya bi tirkî, kurdî bi beşa 15 dewam bikin ka em dest pê bikin. Soyut razber e, somut şênber e, canlı ruhber e, ara navber e. Aralıksız bênavber e, kemer kember e, karşı pêşber e, deng beranber e. Karşı hember e, berber berber e, karşıt dijber e, az verimli kêmber e. Peygamber pêxember e, mülteci penaber e, kendiliğinden jixweber e, ezber jiber e. Yumurta sarısı zerdik e, az hindik e, beşik landik e, gözyaşı rondik e. Dadı dadik e, çekirdek dendik e, matara cewdik e, tire bendik e. Sert hişk e, kura pişk e, kız kardeş xuşk e, fare mişk e. Yakacak ardu ye, sihir cadu ye, dumanlı bıdu ye, geçmiş rabırdu ye. Hala mete, özel taybet e, minnet minnet e, minnetsiz bêminnet e. Onur rûmet e, onurlu birûmet e, kısmet qismet e, kıymet qıymet e. Karışık aloz e, söz soz e, kutlu pîroz e, sadık dilsoz e. Ucuz erzan e, yayla zozan e, ozan hozan e, yatmak razan e. Erê hevalna peyvên me niha li vir xelas bûn, heta wî yekê din emanet Xweda bin.